Selman. Selman. Çavêt min ez çi nabînim. Merwan li kîrê digel min bû. Xirab birîndar bû. Divê tu biçî bînî evêrê. Tu navê min çawa dizanî? Ez te dinîasim. Lê gere hişte zû ye. Ser xwe ba. Baş e ez ser xwe me. Bes bije Merwan kîrê ye. Vêrê ne cihê Merwanî ye. Mebesta te ew nehatiye kuştin. Dê bes xwe giran ke. Bêje em lew kîrê ye. Hêşta cît. Baş bûna wî ji ya te baştir e. Spas bo Xwedê. Hêvî dikim bihêle karê xwe bikim. Baş e bibore. Dest neke evî. Destê min berde. Baş e, bibore mebesta min. Ev bo te gelek e? Belê. Ya bo e diyarîş la hindeka ve. Ew hindek bo te giring in? Ew hindek ku min ê ji dest dayîn. Me hemî te ji dest dan. Ya ji min ve serbaz hez dikin li ser şerî biaxivê. Ne. Bo min ne girîng e. Bes min diviya digel karî hinekî biaxivê. Tu yek ji wan î. Mebesta te çi ye ez yek ji wan im? Tu hez ji serbaza nakeyî. Ez ji dengê te dizanim. Diyar e te tiştên tirsnak im destê wan dîtîne. Ji ber hindê tu areqî li gel min. Egerê destpêkirina şerî em nebûn. Evên me hizir kirîn hevalên me wan dest pê kir. Min nizanî me hindek hevalê te heyî. Rojhilata Navîn ew dijminê heval niyamet kir bo dijmin. Ev e keltûr e. Dive diyarît bo hezar sala. Baş e tu dibêjî çi tiştek nayê te guhertin? Helbet dê hine guhartin. Li wî demî xelk dê mandî bît û dê çekê xwe havêt. Karên bazirganî dên encamdan û êdî xelk dij derve seredana me ket. Li wêrê dê guherîn çêbin. Te gelek kesên xwe yên nêj ji dest dane? Eh. Min pê nexweş bû. Berî şerî min hindek kesên ji dest dayîn. Û li dema şerî dest pê kirî û xelk dihate kuştin, bo min ne tiştekê nîbû. Hêza me hemî ji nav çû. Min û Merwanê trombêleka leşkerî bi dest xwe xist. Ku em bişên xeberê bigihîne Bextiyarî mazinê leşkerî ku bajariyê bajêr em hêjta li bajêrî ne. Ew neşên te zêdetir bêşînin. Tu li cihekî parastiye. Em dûrî bajêrî ne. Ez bawer ji te dikim. Ez ê hest tenahiyê dikim li vêrê. Bes bi rastî tu nizanî çi çêbûye li bajêrî. Eva demekî dirêj ez li vêrê. Vêrê bo min cihekî seyr e. Rastî tu çi kar dikey li vêrê? Min negot ez vê derê kar dikim. Ba bo çi eva demekê dirêj e tu li vêrê? Çaverê bûm. Yê kê? Bo kesekî. Ah. Ya taybet ev kiçan ve. Tu dibêjî tu gelek tişta ji min dizanî? Ez te nanyasim, belên wekî te gelek in. Bî tu hêviya kesekî bî ku heşte biket. Û gotiye te li hêviya min be. Dengê te wekî keçikeka genc dihête ber guhê min. Ku çêdibîtin şî bi kesekê baş biket û malbata xwe serferaz ket. Nizanim bo çi ewqas serfiraziya malbatê bo te girîng e? Hindek malbat bi sanayî nayêne guherîn. Keltûr. Keltûr. Ez bi rastî evêrê çi cih e? Ev e nexweşxaneyeka leşkerî ye? Na. Gelek hevalên me li vêrê ne? Hindî ku ez li vêrê? Belê. Gelek kêm kes dihên vêrê. Wekî ku xelkê hizir dikir gelek kes hêne vêrê, belê ne wisa ye. Afret gelek cara seredana vêrê dikin. Ji ber çaverêkirinê. Pitirî wan dayik in. Têm bibûre. Tu nazanî min çend tom xweş dewîst. Zor demeke çawerim pêm bilê lêm bibûre. Hez dikim lêm bibûrî. Lê te bûrim. Ev zalame dê mirît. Ez dibêjim ew gihiştin encamekî li ser jiyan û mirinê. Ez tê nagihim. Ew di wextê xwe de evîndar bûn. Şer bû egerek evîna we nû bibêt. Tu diniyasî? Erê. Ew berê min li vir bû. Ev rûke jî geşt ne yek. Hindek caran tiştên baş çêdibin ji şer re. Ew her gavê ya bi xem bû. Li ser nîkirina eşqa xwe. Gerden azayî. Gerden azayî. Bi tevayî firokexanê me ji nav birin. Wan hêriş kir ku yek firokevan jî neşiya bifirît. Û ew meşqa me bi wan kirî hemî tavê de çû. Me hewl da em debaba bi kar bînîn, belê ew jî ji nav birin û em neşiyan wana bi rastî nîn. Gelek pêşmerga kilaşinkovên xwe hilgirtin û berev çiyayê çûn. Piştî ku wan zanî ew neşêne wana çekê gazê bi kar îna. Mirovî bawer nedikir ew hindeyê bi hêz e. Ew çekê gazê çû nav hemî ciha. Hûn rizgar bûn? Li wê spêdê ez bajêrî bûm digel Merwanî û mazinê leşkerî. Heta roja paştir. Min nezanî kî rizgar bû. Li bîra min e siruştê me çendê ciwan bû. Demê dixweş me li wêrê borandin. Belê wan bi dimayî kîna. Ew di berdewam e li ser xirabkirina siruştê Kurdistanê û kesek tewara me nehat. Êdî bû xelkê dinyayê ev şerê Rojhilata Navîn çêbûyî giring nebû. Sebaretî bûm bax ve. Kê? Xweştiviyê te. Bo te divê bizanibê ser wî? Bibûre min nevê ez mirovekê ma têker bim. Bes min diviyam ser hindek tiştên çûyî biaxivîn. Hingî demê baş bû. Ew kurekî baş bû. Wî xewnên mezin hebûn ji bo welatê xwe. Wî dîtinekî geş hebû. Çi lê hat? Dua behsî wî dikey her wekî tiştekî çûyî. Ew di şerî de. Li van nêzîk e ez û ew dê gihên yek. Babê min. Bavê te hejî nedikir. Kerbî wî vedibûn. Bavê min hizir dikir ku dişêt min bixe bin kontrolê de. Çi cara berê xwe nedida min wek mirovek û ku min hindek mafê heyîn. Bi tenê keça xwe dîtim. Ne wek mirovek kesayetiya xwe heyî. Wek civak ta radeyekê em geş bûyne pêşkeftinê. Ewî jî ev bi kar tanî di nav axaftinê xwe. Xweştiviyê te. Erê. Wî digot azadiya me wekî diyariyek ya. Me bi asanî bi dest nexistiye. Çê divê bi hesanî em ji dest jî bidin. Ev kesê tu ser tavî wekî kesekî min gelek keyf pê dihat. Erê hizir dikim te keyf pê dihat. Bes têgihiştina bavê te bi azadiyê ne dirist bû. Belê, wisa bû. Bavê min jî wisa bû. Ew tiştê me diviya wî nediviya. Giringî gelek da xelkê bi tirş me. Xwe tu dibê em ê bo xelkê cî ne bi xwe. Belê tu dibê nûke giring bît. Ew mir. Lê domahiyê ew ne giring e. Erê, ne giring e. Eger pêştir zanîba. Min karek kir. Serşorî bû bo min. Te çi kir? Min kuşt. Te kî kuşt? Xwişka xwe. Min gelek keyf pê dihat. Bavim serê min îna. Ez mirovekî bêhêz bûm. Ez neşam bargerî li xişka xwe bikim. Û ez nizanim ka dê çawa li min xweş bît. Tu dizanî. Tu zanî ev çend e ez çaverê vê axaftinê bûm. Tu bi xwe dil min bibore. Ez te borî me birayê min Selman. Ez te borî me. Beşek leşê min digot ez te diniyasim. Birayê min destpêkê ez sar nêzîkî te bûm. Hûn te ew kes dît evê tu lê xweş dibî. Beravan. Tu dibêjî ew dil min xweş bît? Erê. Rastiya giring li domahiyê. Gerdan azayî. Berde. Ez dizanim dê ji ber me hê nevêrî. Û ez dizanim bo çî nayme vêrî. Ev e bû me hemî tişt e. Tu dizanî de kî vebin? Ez dizanim lê kî veçim. Baş e em ê hevdû ciyekî dî bibînin. Ay lê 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 cana min Ay lê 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 sebr û zeriya min Te tir nego cana min Te nego sebr û zeriya min Te tir nego cana min Te nego sebr û zeriya min Dil hiltavêje ji çûyêna te Dike qêrên bêzare ji dûrbûyînê way Dil hiltavêje ji çûyêna te Dike qêrên bêzare ji dûrbûyînê way Dixwazim xêzkim wêneyekî ji xeyalên te Bixemlînim jînê bê hêvî û evîna te Tu dûr neçiya dûr Her tu nêzî ji min.